Cûdî dema we xweş be. Ji vê sibehê de konferansa jinên Kurd bi rê ve diçe. Atmosfera konferansê heyanî vê kêliyê bi çi rengî ye, çi mijar têne nîqaşkirin? Belê Rûdîn dema te û hemû temaşevanê jî xweş be ji xwe ji bo te jî got ji vê sibehê de konferansa yekemîn ya jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Qamişlo têye lidarxistin di bin dirûşmeya bi pêşengtiya jinên Kurd yekîtiya netewî ya Kurdî misoger dibe di bin vê dirûşmeyê de îro ev konferans tê birêxistinkirin bi taybet xweser e. Girêdayî jin e. Derdora 300 delegeyên jin niha li vê konferansê hazir bûne. Di nav de çalakvanên siyasî, rojnamevan, rewşenbîr, nûnerên jinên partiyên siyasî, rêxistinên jinan, kongrasdar, yanî platforma çalakiyên hevbeşîn rêxistinên jinan Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû niha li vê derê hazir bûne. Bi taybet ev jî li parka Baxçeyê Parka Asatî ango li hola Parka Azadî ya bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Niha hûn jî weke di dîmena de dibînin hejmarekî mezin ji jin li vê derê bi cil û bergên xwe yên Kurdî beşdar bûne. Ji xwe saet dehan de ev konferans dest pê kir lê hîna jî berdewam e. Li gorî nîqaşan ew ê ber bi dawî ve here dawî encam derkeve. Destpêkê ji xwe dîwana ku ji pênc kesan pêk tê nirxandin ji aliyê wan ve hate kirin. Rewşa siyasî hate nirxandin. Piştre jî derfet hat dayîn ji kesên beşdar re wan jî nerînên xwe derbarê vê yekê de anîn ziman. Yanî mirov dikare bêje ev konferans weke zemînekî bingehîn ava dike ji Kongreya Netewî ya Giştî ku tê payîn di rojên pêş ango demên pêş de were lidarxistin. Ji bo wê jî xwedî girîngiyekî pir mezin e. Bi vî awayî niha nîqaş têne kirin, rewşa siyasî jî hate nirxandin. Di heman demê de peyam û pîrozbahiyên ku Newroza îsal 2025 an de derketinî ew jî hate nirxandin. Dîsa jî mafê jin di destûriya Sûriya nû de divê çawa be, divê çawa were parastin hem di aliyê leşkerî hem di aliyê siyasî de hemû nirxandin vê derbarê de têne kirin. Niha jî bi me re yek ji çalakvanên siyasî Dîlber Yûsif me re hazir e. Em ê peyama wê jî derbarê heman mijarê de bigirin. Kerem Kevir, dema te xweş be. Dem baş, gelek spas. Em vê bêjin, yanî girîngiya vê konferansê bi taybet jin xweser di vê demê de çawa ye? Ev zemînekî çawa ji bo Kongreya Giştî ya Netewî wê ava bike ye? Serî de ji xwe re derxistina konferansa yekemîn ya jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê wek konferansa yekemîn e. Cara yekemîn ku jinên Kurd li Rojava karibin him pêvajoya siyasî ku qonaxa ku tê derbas dibin binirxînin û her wiha amadekirina ji bo konferansa netewî ya giştî li ser kîjan prensîbê ku karibin wek mebdeyên yekemîn ilkên yekemîn ku dikaribin çawa li hev bikin. Tiştê herî giring ku pêşiya konferansa netewî ya giştî konferansa jin hat derxistin. Ku jin karibe roleke pêşengtî çawa di konferansa giştî jî de bike. Ji ber wê belgeya him a rojeva siyasî him jî rojeva ku wek prensîbê giştî ye netewî kurd ku çawa karibe wek civaka kurd Rojavayê Kurdistanê de bi hevgirtinekê bi yekîtiyekî xurt karibin pirsgirêkên kurd dikaribin Pêşerojê him di Sûriya demokratîk de karibin çareser bikin, him di destûrê ku Sûriyeke demokratîk pêşerojê Kurd karibin xwedî rola misyon bi ji bo avakirina Sûriya demokratîk de. Ji bo wê Kurd rola Kurd giring e di guhertina Sûrî de bi ber bi demokrasiyê de û rola jin di pêşketina guhertina Sûriya giştî de jî roleke muhim e. Ji bo wê hem pêşengtiya jina Kurd ji bo Sûriyeyê gelek giring e, hem rola Kurd wek yekîtî jî di pêşeroja Sûriyeyê de giring e. Ji bona wê lidarxistina di qonaxeke wisa hesas de wek konferansa jin her wiha amadekerine ji bo konferansa giştî ye. Kitla jin ku îro li vê derê amade ye heger pirsgirêka nîqaş dike him mijarên siyasî him netewî him rojevên ku niha heye him Pirsgirêkên civakî, rewşa ku giştî wek civak û yanî herêm tê derbas dibe, em van xalana yek yek îro ku li vê derê wek jin bi berpirsyartiyekî dîrokî ku dikeve ser milê wê de îro van mijara nîqaş dike, ev bi rastî ne tiştekî biçûk e û girîngiya wê wek pêşengtî jî ne ne ew e ji ber ku barê jin li vê der girantir dibe him rola ji bo Derxistina Kongra Giştî him jî ji bo guhertina Sûriyeyê giştî de jî bi yekgirtina jinên giştî Sûriyeyî de jî heger jina Kurd li vê der bi rêxistinkirî biçe di guhertinê Sûrî de wê karibe bandorekî ji bo pêşerojê giştî jî li darxîne. Ji bo destûra ku niha hatiye lidarxistin mafê jin tê de hatiye paşguhkirin. Weke jinên vê derê ku ev 13 14 salên şoreşê û pêşengtiya şoreşa Rojava dikine. Ew ê bibe misogeriyek çawa ji bo yanî ev xebatên ku ev nava şer de siyasî û leşkerî kiriye wê bingehekê çawa ava bike ku win jî bibin hêz di destûra nû de? Ji xwe destûra nû yanî ne tenê jin yanî giştî pêkhateyê tê de bê bê pê pê yanî bê bêmaf in yanî hatin paşgurt. Îca ev konferans û giştî pêkhateyên ku di herêmê de heger bi yekgirtî bin wê karibin ji bo pêşeroja xwe destûrekî li gorî xwe karibin ava bikin. Ji xwe ev destûr temsîla kesî nake. Gelek spas dikim. Zor spas ji bo we jî. Bilê Rodîn ji xwe mêvana me jî nerînên xwe derbarê vê konferansê de anî ziman. Bi rastî konferansekî girîng e ku di vê demê de tê lidarxistin ku demekî amadekariya kongreyekê giştî ya Yekitiya Netewî tê kirin. Li vê derê jinên siyasetmedar in, hemû rêxistinkirî ne, hemû zana ne, perwerdekirî ne, siyasetmedar in. Îro bi vê yanî xebata xwe beşdarî vê konferansê bûne. Da ku nerînekî yek hevpar bikaribin zemînekî ava bikin da ku bikaribe hin di destûra Sûriyê ya nû de ku mafê jin tê paşguhkirin di wê derê de jî bibin xwedî rol. Di heman demê de ji bo me got zemînekî ji bo kongreyê giştî ava bikin îro li vê derê li hev di kom dibin. Bi rastî li vir Êzîdî jî hene. Mirov dikare bije ji Helebê ji gelek deverên din jî ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê jin îro li vê derê kom bûne. Da ku encamekê ji vê konferansê derbixin û derbasî Kongreya Netewî ya Giştî bibin. Niha weke hûn jî dibînine bi sedan jin li vê derê kom bûne û niha konferans bi nerînên dayikan ku di nav de dayikên şehîdan jî hene li vê derê bi nerînên wan berdewam dike. Hîna dema wê ne diyar e kengî bi dawî be lê tê payîn ku bi encamekê ku bi erebî û kurdî were xwendin wê ji rayê giştî re were ragihandin û wê bi vî awayî bi dawî bibe. Belê Cûdî spas dikin ji ber van parvekirinan gelekî spas.